Belê temaşevan hêja li ser mijara operasyona Helebê, kontrolkirina Helebê ji aliyê hêzên opozisyona Sûriyê ve em ê biçin Bakurê Kurdistanê li gel Farûq Hec Mistefa rojnamevan li gel me ne. Kak Farûq dema te baş be. Kak Farûq eger tu dengê min dibihîze em behsa şerê Helebê dikin, operasyona kontrolkirina Helebê. Wê çi bandora vê operasyonê li ser çareseriya krîza Sûriyê hebe? Bi rastî ev operasyona an me yanî xwe nişka vabû tevî birkî sedemên xwe hene. Sedema ez xwe girê didim sedema yekê ew ya nelihevkirina Rûsya û Emrîkan bû. Yek ino her du teref jî bi hewcî ino qewaid el-lu'ba yanî bi mane bingeha lîskê biguherin. Ev yek ji sebebê. Sebebê didiya ji ber ku ev yanî ev ev yanî hicûma bil esl piştî biryara Cebhet Nesra hatibû ka ew jî yek jî îxtîbarek e ka binê heta kur ino Cebhet Nesra nêzîkî opozîsyonê ye lê na. A sisiya mersela bi rastî ev yanî hesara hane li ser em bibêjin haretên hane ê ê rojhilat ji Helebê ew ya jî dibe yanî dibe deryak jî re were vebe û bi îtîbar rejîm û û Rûsya jî li yanî li sê kirîdorê ê ewlekariyê vekiribûn û çar teban di sê ji bo xelkê ji bo sivîla bû ew ya jî dixwastin wana lîskeke dînê yanî bi mane wek kirîdorana îcbar bikin bi riya xwe vekin. Ev her sê sedemên hane ew in. A hane muhim jî belkî karibin tiştekî biguherin yanî bi mane tiştin ne li ser erdê bixuliqînin piştî berî ku yanî opozîsyon û rejîmê ve biçin Cinêfê. Te Farûq yanî tu dibêjî tu girêdanek di navbera destpêkirina vê operasyonê û danûstandinên û erêkirina rejîma Esed li ser beşdarbûyê di danûstandinên Cinêfê de heye? Tu girêdan di navbera her du aliyan de heye her du mijaran de? Bi rastî evana yanî mixabin mersela ino sivîla û mersela bajarên me û herbê wan li ser erdê ev şerê wanî dibe ew ya yanî rehan gişkî yanî bê mane hêvî li ser we girê didin ev ya teban roleke mezin dilîze ka kî Heleb yanî bê mane li dest xwe bî ewana bi nêrîna yanî her du terefa ku Heleb dest kê re be wana li ser tewla a Cenêfê vexwariye ev sedema hane mezin e. Lê sedema yanî bi mana tiştîn hane ku mera yanî pê bi mana li ser qeyxe ino rejîm yan tiştekî rejîme bê bê mersele de tune bi qedir ma mersela a Rûsya û a a Emrîkana ne û tişta dewletên hane ê em bibêjin herêmî Rûsî û Emrîkana li hev dinakin tedî ev yanî bi mana lewî zîra erebî dibêjin yan bi mana yan destbadaneke A va dirone çêdibe û heta niha jî nêrîna Emrîka û Rûsya derneketê. Lazim e yekî tebaxê derketa. Em heta niha li hêvî ne derneketê. Va gişkî yanî songake dide, netîcake dide ku va meselê yanî pirsa hane ev ev yanî operasyona hane li Heleb çêdibe ew ya girêdayê bi yanî lihevkirina a Rûsya û a Emrîka li ew e li li Cinê yanî a çêbibe pê re tesîra xwe siba li Cinê pê bibe. Mixabin ew jî yanî heta niha em nizanin bes rejîme gotiye em hazir bin û teman opsiyonê jî heta niha ti biryar nestandiye. Baş e mamoste ji bo xelkê Kobanê gelo Heleb di destê opozisyona Sûriyê de be yan jî di destê rejîmê de baş e? Di destê kê de be baş e û ji ber çi? Ji bo xelkê Kobanê yanî devera Helebê di destê rejîma Esed de be baş e yan di destê opozisyona Sûrî de be û ji ber çi? A, bi rastî mersela yanî em bibêjin a Helebê nizam biborî ku pirsa te girêdayê ino Heleb dest kê de be baş e ew ya bi rastî Heleb li dest xelkê xwe de be ew ya baş e Heleb û Sûriye gişkî dest xelkê xwe de be yanî em karibin bi hev re bi mane alîkariyeke bikin yanî îdare û tevdîra bajarên xwe bikin yan welatê xwe bikin baş e lê xuyayê opozîsyon negihîştiyê wa yanî wa qonaxa hane ku kare fe'len tevgîrê bajarekî yanî qasî Heleb bike û rejîm jî mixabin rejîm jî yanî heta niha vê lehzê mexrûr e tedî ku sekine şebabî kete dest kurda wexta opozîsyon paş de çû û ya şeveke kamil tedî li kurda jî xist yanî heta ew em bibêjin yanî. Ev nezar yanî bi mane hevdê nabînin em bê Kurd û rejîmê ev ya jî xerab dibe mubaşereten yanî hema bi lez rejîm dixwaze destê xwe bide ser her tiştî. Bi vî aliyê bi vê ewê berdî şeş sala yanî ez bawer dikim yanî rejîm her ku dare xwe yanî xwe xwe kortat diqelibîne her ku dare dikeve rast ew ya yanî bi mane em bibêjin şert û şurûtî duwelî gişkî liyalî ye lê mixabin yanî ew ne liyaliyê xwe ye ew heftan ha kor e. Baş e mamoste Farûq yanî çi giringiya Helebê heye ta ku hemû alî pê mijûl bûne çi aliyên dijber li Sûriyê be yan jî aliyên cîhanî be wekû Rûsya, Amerîka, Tirkiye? Çi giringiya Helebê heye? Heleb bajarê dinya ye li Sûriyê. Heleb yanî ew paytexta a a Sûriyê a di warî yanî aborî û a a tîcarî de. Heleb ew ya ribekî ne em dikarin bibêjin kêmtirî ribekî yan ribekî Heleb mesîhî ne. Mabênê Ermeniya û mesîhiya de dî yan çiqas taxên wê hene Silêmaniyê em bibêjin Ezîziyê, Meydan. Vana va mesîhî ne hîn wexta gûna Melik Fêsel jî wana yanî yanî bi mena hesabê mesîhiya kir tedî got eddîn lîllah wel weten lil cemî wexta Melik Fêsel hat kelîme li Helebê da pê wê re jî kurd tê de hene di sê çar ta sê sê yanî taxên kurda hene û kurda ava kiriye tê de ne eno bê mena tê de cî girtine û û feqet kar yanî karkirin. Kurda li wir bûyî xweda mal a a hene yanî va a a a Muhammedîn jî Heleb bajarekî sinnî tê naskirin di di li mêjiyên ê em bibêjin zihniya a a ereba de jî û zihniya îslamiya de jî ew jî dewla tirka jî tê de ye tirk dixwazin teban no li Heleb lê nêzikî wê be Heleb dibin yanî bê mane kontrola wê de be ev yanî sedem in lê a hene rûsî jî dixwaze yanî bê mane Bîtir dixwaze Enûr Heleb ewiya di bin destê we de be ji ber ku piranî mesîhiyê ê Helebê ewiya a kenîsa Rûsya ye. Yanî ev jî sedemek mezin e, yanî sedemeke mezin e di pişt rixbeta Rûsî ku Heleb dernede. Rejîm jî îtîbar dike ku Heleb dernede meheqê wî be xar. Belê gelekî spas Rojnamevan Farûq Hac Mistefa ji Bakurê Kurdistanê bi riya Skypê tu li gel me bû gelekî spas.